Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê demsala henaran berev dawî ve diçe û ji ber berbelavbûna diziya berhemên çandiniyê li gund û navçeyan û ji ber rewşa şer, cotkaran berhemên demsala henaran beriya dema wê çinîn û neçar bûn bi nirxekî erzan bifroşin. Jêdereke agahdar ji nava Efrînê ji ARKê re ragihand ku wek çawa hin berhem li hin gundan hatin dizîn, cotkar ji ber ku berhemên henaran ji diziyê biparêzin, neçar bûn beriya dema wê darên xwe biçinin û bi nirxekî erzan li Efrînê hatin firotin. Derbarê nirxê hinaran jêderê tekez kir ku yek kîlo bi 50 ta 60 lêreyên Sûrî hatin firotin, ji ber ku berhem ji Efrînê derneket û rê hemû girtî bûn û bi taybet rêya Helebê ew yek bû sedema ku hin cotkar berhemên xwe li gundan û kolanên Efrînê bifiroşin. Jêderê her wiha got ku berewerdî bi pereyên ser guhdana darên hinaran ji salê ta salê têne xerckirin, 50 lêreyên Sûrî nirxekî gelekî kêm e û eger rêya Helebê bihata vekirin wê bi nirxekî baş bihata firotin, lewma demsal rastî ziyaneke mezin hat. Efrîn ne bi tenê bi darên zeytûnan navdar e, lê belê darên henaran jî ku li ser asta berhemên daran di qonaxa duyem de piştî zeytûnan tên û derdora 2 milyon dar li Çiyayê Kurmênc hene, bi taybet li devera Şêrawa, gundê Basûtê, Bircê, Xezewiyê, Êndarê û her wiha gundên başûrê Efrînê. Beriya şerê Efrînê û desthilatdariya PYD berhemên henaran ji bo parêzgehên Sûriyê dihatin şandin. Her wiha beşek ji bo welatên derdora Sûriyê wek Tirkiye û Iraqê û Herêma Kurdistanê jî dihatin şandin. Lê niha ji ber ku rêyên derdorê girtî ne, her wiha di dema PYD de ji ber ku Efrîn dorpêçkirî bû, berhem di nava Efrînê de diman û bi nirxekî erzan dihate firotin.